Kitêba Muqedes çîrokek yek e, qisatek yek e. Ji ber wê heger gi te destpêk nexwendibe, meselen te di sifir Daniel de dibîne ser Hizqiyel deyn dike û te di sifir Daniel de dibîne ser Ezra deyn dike û te di sifir Daniel de dibîne we'din heye nibûe, bes min bi te re got nibûe, zanibe ez ser nirîn deyn dikim. Yanî Xwedê nirînin do eşxaso rojit pêş ekê bin û berî wextekê van eşxasna zanî û hev jî ne bi quwetê wan bî lê bi quwetê Xwedê bî. Di sahê 80 de tu dibîne Daniel ru'ya deyn dike. Ru'yek dibîne, nirîn dibîne. Daniel sûretê heywanekî dixim dibîne û vê sûret ku tu bixwîne remzeke dibê ji filan padşî re, ji filan melekî re, ji filan padşî re. Û wextê tu herê vê ru'ya tu bixwîne pir tefesîr hene ser vê şerh, ser vê nirîn. Wekê çi? Wekê ru'yet Yuhen. Ji ber wê Daniel sebî bibî. Daniel ne li erdê xwe bê, sebî bibî. Îshahê 80 pir terkîz dike ser nirîn û ser vê ru'ya û wek sifir ru'ya deyn dike. Ru'yê Yuhenna dibêje, Min vê, min, min di xewnê de ew di ru'ya de min heywanek dî û vê heywan cemgên di qoç hebîn û paşê heywanekê din hat hev gî remizin ser sîraa mabênê milûk û mabênê memelik bû. Heger ki te cara ser vê milûk nexwendibin pir ser te çetine tu fehm bikî. Xêre tikê bes ti ewelê tu bixwîn tikê bê xêre manê çi? Gerek te rê Irmiya, Hizqiyel, Ezra, Eşeya. Tiştekî muhim ber dilê te hebe û tu jê re li mê dikê û cewab natê. Halê te yê çi bê? Ez cidî deng dikim. Daniel nîvê vê we'd bî. Daniel zanî piştî 70 sal miletê Îsraîl ekê vegerê here erdê xwe. Bes hûn zanin Daniel çi kir? Ew min em pir nafirin ê ruhiyan. Min em çikê li erdê bin. Bil'adê eger gi tişt tiştekî re li mê ke û cewab natê, dê ortix bibe li şî hilûl erdiyê bibînê. Xêr e, eger gi meşîetê Xwedê bê lê ne meşîetê Xwedê bê cewab nehat, ortix tu dixwazê tu bi xwe teserruf. Ortix hilûl erdiyê. Ortix telefînê bişuxulin û filan bişuxulin. Min ji te xwest û te nedo ez ê teserruf kim. Û. Tiştê din vo tu dibînê heger gi ez tiştekî rolmê dikim û nehat rûk di du sisê ez dixwazim ez te bêjim 70 sal 70 sal seb'îne sene gerek e yanî hano sorbîn di hindir vê mêrgî de çêbo vê şebî de û ye'es çêbibo û her carna bigoto ez înan dikim û her carna bigoto ez înan nakim bes ez şexsîyan ez ji Daniel pir tije piştî 70 sal temam bî çî ji kê xwest okey sek Daniel çi kir û ez sîqa dikim tu ser Daniel divîsê heger gi tişt niha tu jê rolmê dikê pir ji te re mualem bê gerek tu çi bikî. Wextek pir dirêj derbas bî di hundir tengê de di hundir êşekê de û çi? Tu nehat. Tehqîq el we'd çi bî? Tu nehatî. Ji ber wê hîro ez te teşcî dikim ke tiştek heye tu jê re li mê dikê ku tiştên teşcî heye şûrê Xwedê kê li ber me bielmînê. Ayet sê. Niha sê. Fewecehtu wechî îla Allah seyyid taliban bis-sala we-tedarruat bil-sawm wel-mesih we-remad. We-sallayt îla Reb îlahî. I'tereftu we-qult. Sallayt we-i'terefet. Ez dixwazim ez te re bêjim. Pir muhim e dilmêkirinê xwe de di şûra timî tikrar neke. Yanî te bîstiye pitê te çû li mê dikir ez jî wekî pitê xwe li mê. Wê şûrna. Nefs wekî wê şûrna. No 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 no. Gul Daniel dibê çi? Dibê dibê min riçkê xwe dîna. Ew riçkê xwe berve Xwedê kir û min vêr got. Min li mê kir û min î'tîraf kir. Daniel te çi î'tîraf kir? Ayet 4. Dibê Wesallayt îla Reb îlahî we i'tereft we qult eyyuha er-Reb el-îlah el-azîm el-mehûb hafiz el-ehd we-r-rehme li muhibbîhî we hafîzî wesayah. Ayet 5. Exta'na we athemna we amelna şer we temerredna we hidna an wesayak we an ehkamîka. Hûn zanin Daniel Daniel xwe ciz'ek hesiban ji miletê xwe. Her carna marîfê me bi şûrê Xwedê kibriya bi me re çêdike. Em dibên çev bên ê wan wa kir. Ez dixwazim ez te re bêjim çi xwe xweş e tu ji xwe de dest pê bikî. Berê siyasiyîn berê siyasiyîn ser televîzyona re dibin hevdu tu der hevdu pok nêlin. Xweş e ji kinîsê de tu birokî xwe tu ji xwe çêtir bibînî. Hew hew kibriya pozbilindi ê alemê ye. Bes hezkirinê Xwedê li ber me dielmînê tu birokî xwe ji xwe çêtir bibînî. Daniel seke çiqas kesekî mehbûb e, çiqas kesekî şûrê Xwedê zanê, çiqas kesekî mutwadî e, çû pişê Xwedê û vêr got, Ey Xudan ez û miletê me em bi heqê te şaş bîn. Em zanin me pir tişt bi heqê te kirin, me vir kirin, me şûrê te netebqand, di wextê feriliqbînê de em ji te bi dûr ketin, me ji pero hez kir, ji te pirtir, çavên me çûn dernodin, ya Xudan ez li mê dikim, ez dibêjim qusûrê me av ke ê min û miletê min o. Ne bes wan o. Ya Xudan tu li me warê rehmê ne manê em rind in, ne li enî em mustehiq in. Tu zanê tu Daniel dixwînê ne carekê dibê li enî min xizmet te kir, li enî e xadêm im, li enî e mu'mîn im. Hûn zanin hev tişt kî ne mustehiq e tu li pişê Xwedê we. Hev fedl ya yek ji te re ye û ne ji min re ye. Tu zanê Daniel got çi? Ya Xudan manê rehmê te, ya Xudan manê şexsê te, manê celaletê te. Manê îkramê te. Ya Xudan li enî tu bilind e. Ya Xudan li enî tu emîn e. Ne manê em rind in. Em ê xwe ne mustehiq in. Lê manê ki Daniel li me dike û didê girî û dibêje, Ya Xudan xêr e, xêr e. Cibraîl vêr dibe. Berî ku ez dixwazim ez te re bêjim Daniel. Hêviyê Xwedê û nerînê Xwedê ji te re şexsekî mehbûb e. Zanî tu xêr şexsekî mehbûb e, yanî tu başqatirê milet difikirî. Tu neftilî, tu neçû siyasiyîno re û te neçû bi quwetê xwe ew nekir. Tu zanî tu hat ji kê re? Te hat te ji min pirs kir û te dogrî. Yanî te zanî hêvî û umide bi destê min tene. Eyuhel mehbûb Daniel. Emîn salê ecar Xwedê bi vê çav li me binere. Ne bi çavê xwîn li me binere. Ne bi çavê rûçka li me binere. Ne zom ne bi çavê çi li me binere. Eyuhel recul mehbûb. Xwedê bi vê çav li me binere. Eyuhel recul mehbûb. Tu mehbûb bê. Ez mehbûb bim di çavê wî de. Emîn.